Dema xweş be bîner û hezkerên Rojava TV bi bernameyeke taybet em bi we re ne. Mijara me ya vê bernameyê em ê behsa dema ku însan bixwaze civakeke demokratîk û azad ava bike. Gereke yekemîn gav bavêje ku kedkar be û xwedî li kedkaran derkeve. Ji ber vê yekê mijara me yî vê bernameyê li ser yekê Gulanê ye. Sibe yekê Îroj, bibûrin, îroj yekê Gulana 2026 an e ku weke îron ku hemû sîstemên desthilatdar ku dema ew zehmetiyên ku karker li pêşiya wa dikişandin, dema ku te'de li wa kedkaran dikirin bi 18 19 saetan kar dikirin. Ji ber vê yekê ku ew berê di dema borî de, di salên borî de ew zihniyeta demokratîk, zihniyeta azad, zihniyeta têkoşîn û berxwedanê kêm bû. Ji ber vê yekê bi 19 20 saeta kar dikir bê beramber. Ew kedkar her dem bêpar dima. Lê hêdî hêdî ew têkoşîn û berxwedaniya kedkaran zêde dibû. Ji ber vê yekê jî ku em dibînin her dem ji bo kedkaran ewqas çalakî, berxwedanî, daxuyanî tê de kirin. Em taybet behsa Rojavayê Kurdistanê dikin. Dema ku em behsa şoreşa Rojavayê Kurdistanê bikin, piştî şoreşê me dît çawa xwedî derketin li kedkaran derket. Îro em dibînin yekîtiya kedkaran heye, îro kedkar xwedî maf e, bêpar e. Lê hin zehmetî û astengî jî hene ku li pêşiya kedkaran têne kişandin, pêşiya wan henin. Ev Mijarên cuda cuda ne. Mijarên êrîşê ne, mijarên desthilatdaran e, mijarên ku dewletên serdest naxwazin kedkar azad bikin. Ji ber ew kedkar heger azad bibe wê civak jî azad bibe, wê civak jî demokrat bibe. Îro em dibînin pêşengên civakê kedkar in. Her kes kedkar e. Îro dema ku em dibêjin kes parastina welatê xwe dike kedkar e. Kesên ku xizmeta gelê xwe dike kedkar e. Kesên ku di civaka xwe de pêşketinê çêdike kedkar e. Kesê ku di malbata xwe de ku dixwaze malbateke azad û demokratîk ava bike kedkar e. Îro mijara me ev e, em ê nîqaş bikin berfirehî hem wekî roja yekê Gulanê çiqas girîng e ji bo cîhanê tevî ji bo Kurdan, ji bo Rojavayê Kurdistanê, ji bo gelên herêmê çiqas girîngiya wê heye. Çiqas xwedî derketin li kedkaran e çêbû di Rojavayê Kurdistanê de. Niha çi tê xwestin dema ku xwedî derketin li karkeran derkevin û em karibin vê pêşengtiyê bêhtir xurt bikin. Lê giberî em derbasî mijarên xwe bibin, berhemek me ji wer hazir kiriye, em lê temaşe bikin. Yekê Golanê tekoşîna kedê ye. Jînekî xweş çêdibe, şerekî bi gelek kira. Jînekî xweş çêdibe, şerekî bi gelek kira. Yekê Gulanê rakirina ala berxwedanî ye. Hesreta dil rojê li pêş me ye, xweşiya rojên welatê min. Hesreta dil Yekê Gulanê hunandina berxwedanê. Yekê Gulanê parastina ax û welat e. Yekê Gulanê pêşiya roza azad e. Yekê Gulanê govenda azadiya gelan e. Jînekî xweş çêdibe, şerekî bi gelek kira. Jînekî Bijî yekê gulan, bijî şoreşa gelan. Şerekî bi gelek kira. Xweşiya rojên welatê min, hesreta di nav rojên pêş de ye. Belê bînerê me derbarî vê roja pîroz yekê Gulanê ez ê bi kêfxweşî bi xêrhatina mêvanê xwenî giranbuha birêz Şêro Şero hevserokê Yekîtiya Kedkaran li Rojavayê Kurdistanê tu bi xêr hatiye mamoste zor spas tu bû mêvanê me. Spas dikim memnûnim gelek. Belê zor spas. Birêz Şêro destpêkê yekê Gulanê li we pîroz be. Yanî çiqas ev roj girîng e? Serî de em yekê Gulanê li hemû kedkarên Rojavayên Kurdistanê û kedkarê cîhanên giştî û li we jî pîroz dikin. Û di serî de em yekê Gulanê li kedkarê herî mezin, xwediyê projeyan azadiyê, xwediyê projeyên aştî û demokrasiyê li Rêber Apo jî pîroz dikin. Zaten roja yekê Gulanê rojeke herî pîroz e ji bo kedkara. Ev roj ne hema wilo ji xwe de hatiye. Bedelên vê rojê bedelên giran hatine dayin. Şoreşên mezin di nava febrîqe û meamil û mesanaa de çêbûne. Di Ewropa de di şoreşa Ewropaya di hevjîna herî mezin de Di wê vejîna mezin de kedkara karîbû ku serê xwe rakin li hemberî zilm û zorê wek niha we axaftina xwe de anî ziman. Li hemberî 13 û 14 û 15 16 saetên dirêj demdirêj û bi koletî jiyan dikirin di nava hundirwên wan meamil û wan mesanaa de. Bedelê wêna jî şehadeta insana bû. Insanên di wê demê de berxwedaneke herî mezin û pîroz kirin heta ku karîbûn kedkar mafê xwe yê qanûnî û exlaqî û siyasî û civakî di nava wê şoreşê de bistênin. Kedkar heger ku nebin febrîqeyê jî nebin. Heger ku kedkar nebin wê a wê mûsim û nanên ku em dixwin û ardê ku tên hilanîn û tê danîn û meabirên ku têne şixulandin heger kedkar nebin wê ev hemû jî zehmetiya bikişênin wê pir astengî tê de çêbin. Ji ber wilo bi kedkar bingeha avakirina jiyaneke bi rûmet in. Kedkar ê herî di nav civakê de ê ku bi xwêdana xwe û bi keda xwe karê ku wê pariyên nanê xwe yên helal ku derbasî nav zarokê xwe bike. Kedkar ew in ku wê ardûyên şoreşê ne ku karîbûn di hundirê şoreşê de Beşekî mezin ji wanekê ê kedkara ku karîbû cihê xwe şoşte bike, parastina axa me, zarokê me, namûsa me di hundirê Rojavayên Kurdistanê de bike. Kedkar in ew ên ku niha êsîr in di destên dewletê de ne. Kedkar in ew ên ku niha ku şehîd ketin hatin li goristana me hemû çûne ser gorên wanekê. Em niha jî li ber wan hevala em hemû deyndarên wan kedkaran e. Em ji bo ku em karibin rola wa kedkara, şopa wa kedkara em baş bileyzin, em baş nas bikin, em pir erkên giran dikevine ser milê me de heta ku em karibin li gor wê rolê em pêş bikevin. Belê, birêz Şêro, yanî me dît çawa te jî bi xwe anî ziman, berê yanî ew kedkar çi qasî te'delê dihat, çi qasî got di min zilm û zorê de bû, lê hêdî hêdî Têkoşîn û berxwedaniya wan zêde dibû. Lê ana em niha behsa Sûriyê bikin, şoreşa 19 Tîrmehê. Yanî tu wek nirxandinekê bide me kedkar berî 19 Tîrmehê û piştî 19 Tîrmehê, berî şoreşê û piştî şoreşê çawa bû û çilo bû? Niha ew berî 19 Tîrmehê dema ku yekî dixwest ku kedekê bike di hundirûyên rejîmê de, Divî bû reşweyên ku bidê mafên ku kesê dewleta ku jê bigire heta ku wî nake di cîkî de bosfênê. Ratibên xwe fonên xwe belkî du sala sê sala li pêş didane dewletê heta karî bû cîkî bigire. Ev ferqeke herî mezin e cudahîkeke herî mezin tê de çêdibû. Ehbabşawîşiya di hundirûyên muesesat û meamil û mesani û febrîqeyên dewletê de çêdibû. Kesên Diyar ê her kesekî ku naskê ehbabşewiştiya xwe dikirin di hundirê wê de henostanin. Civaka dî ji derve dima ê ku herî êş dikişand û azar dikişandin ew civak bû. Di hundirûyên şoreşa piştî Tirmihê de azadîkek her kes xwe hisa ku azadîkek tê vê welatê hanêkê. Kedkarên hundirûyê şoreşê de yanî xwe nedîtin ku kedkarên di hundirûyê Rojavayên Kurdistanê de wê bi destê xwe tenê bixebitin û wê şoreşê wê kedê tenê pêş bêxin. Fikirîn çawa welatekî ava bikin, çawa cihê xwe di hundirê sîstemekê de bigirin, çawa sîstemek ji wan re were danîn, çawa wê karibin di hundirê vî welatî de pêşketinekê yanî guhertinekê di hundirê. Vê şoreşê de çêbike. Te dît niha dema ku şoreşek tê danîn ferq û cudahiya wê çi ye? Xeyrandina wî fikrekî ji fikrekî ye. Çerxa wê nake tê xeyrandin. Ji bo wilo kedkarên di hundirê Bakur Rojhilatên Sûriya de di aliyê welatparêziyê de welatparêziyekî pir mezin dane meşandin. Hemê wanekê ne tenê ku ew nû pira bidine hevdû ya ku zikê xwe têr bikin. Hemê wanekê parastina muesesat û meamil û mesaneyên ku di hundirê vî welatî de çêbibin, karibin pêşketinekê tê de çêbikin, karibin li ser mekasibên ku hatine ser destkeftiyên ku hatine xistin kirine destên xwe de karibin hîfazê ser bikin û pêş bêxin. Belê birêz Şêro yanî di em behsa şoreşa Rojavayê Kurdistanê bikin piştî şoreşa 19 Tîrmehê hem tevgera civaka demokratîk tevdem avakirina yekîtiyan tu dikare behs bike ji taybeta yanî taybet ji destpêkirina ji bo xwedîderketina kedkaran te dît we yekîtî ava kir we berî wê jî kar kir yanî divê di van em bêjin karên we We çawa kir? We çi zehmetî dikişandin? We çi kir da ku hûn karibin xwedî li kedkaran derkevin? Zaten sîstema ku hate danîn di Rojavayên Kurdistanê de sîstemeke pir bi rêk û pêk bû. Ji 2012 heta giha 2018. Ev sîstema hanê dema ku malên gel hatine avakirin di taxa de meclisên wa çêbûn, komînên wa nekê çêbûn. Hemû beşên civakê tê de eleqedar dibû. Ji dektor bigire heta tu bikê kedkar. Ew beşên ku tê de kar dikirin di hundirên wan malên gel de yan meclisên taxa de, ji belediyê bigire, ji tenduristiyê bigire, ji kedkariyê bigire, ji enerjiyê bigire, ji vanekê hemû di hundir ev ked di hundirê wan dihate meşandin. Perwerdeyên ku di hundirê wan malê gel de hate danîn wê demê de 2000 û ez dibêjim heta 2000 û Pazdeha şazdeha bi resmî di vê rê re hate meşandin. 2016 sê meha şeşa SCC hate avakirin. SCC hate avakirin 2013 jî hebû ema dewambûna wê neke resmî 2016 heta 2018 jî dewam dikir. Avakirina SCC, avakirina muesesatên rêveberiya xweser di hundirwên Rojavayên Kurdistanê de. Ew muesese dema hate avakirin kedkara cihê xwe tê digirt. Tu mecbûr bûyî îde projekê ji bo kedkara çêbikî, rêxistinekê ji bo kedkara çêbikî, parastina mafê wan nêkê bigirî. Îde ji cihê taxê derket kete cihê bajêr giştî de. Ji cihê bajêr derket kete cihê rojava giştî de. Ji rojava derket kete bakur rojhilatên Sûriye giştî de îde. Tu mecbûr bûyî îde sîstemekê jê re deynî heta got garbê mafê kedkara Li gor wênakê eyar bikê. Di hundirûyê Rojavayê Kurdistanê de deha weke mişterek got heta 2018 heta heştê meha heftê meha heşta 2018 wek SCC hate meşandin. Kongreyên tev demê ê got duwemîn hate danîn li Girkêlegê bû. Ew di wî kongrî de biryar hate girtin avakirina yekîtiya û derbasbûna tev dem di rêya yekîtiya de îde di nava civakê de. Em karibin civakekê ava bikin, ew civak li ser navê yekîtiya bê, ew yekîtî hanekî xizmeta hemû beşên civakê bike. Di nava de belkî dor 12 sêzdeh yekîtî hatine avakirin. Ew yekîtî hanekî yek ji wanekî Yekîtiya Kedkar e bi rola xwe ya baş da meşandin piştî avakirina piştî kongira duwemîn a Tevdemê. Di wê di wê merhelê de bingeheke civakî hebû. Weke bi got SCC çi bingehek hebû. Ema divî bû bingehek were avakirin, bingeheke muesesatî bê, ilmî bê, dikare bê mafê kedkara alê rêziknameyê de biparêzî. Me dest pê kir di wê demê de rêziknameya kedkara hate çêkirin, mafê kedkara Çiya, daxwazê wa çi ne di hundirê muesesata de, parastina wa bi çi rengî bibê ew rêzikname hate danîn. Di aliyên mudaxileyên kedkara rêveberiyê giştî a Yekîtiya Kedkara di hundirên muesesatên rêveberiya xweser de di her du beşa de beşê medenî bû beşê wek gotî ê rêveberiyê bû. Me de yanî me xwest ku em di hundirên vê yekîtiyê de her du beşa bi hevdu re bidine meşandin. Niha di hundirê Em mîsalekê bêjin, di hundirê bajarê Qamişlo de gelek meamil û mesani û febrîqeyê ji dervê rêveberiya xweser hene. Ema kedkar di hundirê wan de dişuxilin. Hemû wek cihê sînaa hûn diçin dibînin, ê febrîqeyên biçûçik ew ne ne. Ji wê jî dixwest ku parastinek ji mafê va kedkaran ji wê danî. Mudaxila Yekîtiya Kedkara di hundirê bajarê Qamişlo de taybet, em ser Qamişlo û Hesekê bêjin, bajarê Qamişlo û Hesekê de bi alîkariya xwediyên şerîkeyên ku di hundirên. Bajarên Hesekê û Qamişlo de kar dikirin. Me çend rûniştinên berfireh ji wan re danîn. Em gihane sêxetekê ku ne kedkar îde karibê zilmê bikişênê û ne ê di xwediyê memelê jî tadil karî wî nake. Hesebên derecatên ku di hundirwê van meamil û masa de şixulîn. Yanî di wê demê de dema ku me çêkir ferdin em bêjin Kiriya heqdestên kedkarekê di hundirê memelê de 3000 bû, bû 5000. Ê 5000 bû, bû 8000. Ê 8000 bû 10000. Wê 10000 bû 15000. Heseb tertîba wê nakeya, teselsuliya wê nakeya, îdariya di hundirê xubra wê ya di wê memelê de. Kedkara ev beş baş da meşandin. Piştî wê nakê di hundirê bajarên herêma Cezîrê de me biryar girt Di kongira sêmîn de a kedkara de me biryar girt ku êdî ser asta Bakur Rojhilatên Sûriye de em wî karî bidine meşandin. Ew ew jî kedek mezin jî dibû. Divî bû tu wê rêziknamê hemûyî rakê, divî bû tu hemû ziyaretên, hemû meamil û mesanaa bikê, divî bû tu hemû kedkarê duya melatika de jî hemûyî kom bikê, nerînê wan yekê bigirê, hemû kongirê wa çêkê û konferansên wa çêkê. Kedkar bi rastî jî di wî erkî de baş karekî baş kirin. Gihane astekê îde ku kedkar karibin xwe îde xwe bi xwe xwe fînise bikin. Ne me îde bi hecetê kesî bi ku îde fînise bikin. Me karîbû îde em tiştna bikin ji bo civakê. Yek ji berhemên civakê yên ku me çêkir Îyadatê Şe'b bûn, klîkeyên me yên niha di nava bajarê Qamişlo de ne. Wek Yekîtiya Kedkaran me hediqîbî 18 hezar dolar hingî me karîbû em musaede bidina hevalên xwe yên tev demê ku karibin tê de ava kin, tê de çêkin. Wek metbeeyên ku me çêkirin, metbea yekî kedkar îde diçin karê xwe û xebatê xwe di hundirê wê de dine meşandin. Gelek tiştên bi vî rengî hanekî ê di aliyê tenduristiyê de hatine meşandin ji bo em karibin mafên kedkaran di hundirê wê de biparêzin û em karibin ji bo civakê em gavekê bavêjin. Niha ev ev beş kedkar niha di di rojavayên Kurdistanê de Yekîtiya Kedkara di ser asta herêma Cezîrê heye. Di Yekîtiya Kedkara ve ya a giştî 12 sendîqan pê ve girêdayî ne. 12 nîqabe pê ve girêdayî ne. Niha ew 12 nîqabên ku beriya niha dewletê dişuxilandin niha ew me bi rêk û pêk kirine. Me berpirsyarên wan nîqaba çêkirine, me hevserokên wan çêkirine, me mektebê wan çêkirine, me laptopê wan danîne, me siyarê wan hazir kirine. Me her tiştî wan nekê di hundirên Yekîtiya Kedkara de me hazir kiriye. Niha ew beş îde kete tefîlê de. Beşên ku ji dervî Yekîtiya Kedkara jî bûn. Niha wek beş niha bûn beşê neftê wanekê bûn. Me nikarî bi zû bi zû em derbasî hundirê nebin. Ji ber karê wayê berfereh û duxutatên li ser wanekê bûn. Me zû bi zû nikebûn. Niha ew beşê neftê jî niha kedkar derbasî hundirê wê nekê bûne. Îda berdevkê xwe dirxin, komîtê xwe tê de çêdikin, nasnamê xwe didine wanekê. Yekîtiya Nasnama yekîtiya yekîtiyê dinewe û nasnama sindoqa hevkariya kedkara dinewe nekê. Her kes îdê xwediyê dibê reqameke xwe ya malî distênê. Di vî alî de xebatek herî baş di wê alî de hate meşandin. Belê birêz Şêro yanî ev qas ked, ev qas kar, ev qas xebat rastî kedeke pîroz e. Zehmetiyên we dikişandin çi bûn di vê demê de? Çi dibûn asteng ji we re? Bi rastî niha em bêjin Wek qanûnek hebe li ser asta Rojava giştî ya ser ast wê demê di ser asta Bakur Rojhilatên Sûriya jî bê, qanûnek derkeve ji meclisên teşrîî ku karibê mafê kedkara di hundirûyên muesesatên rêveberiya xweser de biparêzê, wek bêjin bi erebî dibê qanûn li amilîn. Ew qanûn li amilîn nehate tebqandin, nehate bikaranîn. Derket. Derket. Ama nehat Em ev kar neanîn. Astengî herî mezinê me kişandin di aliyên van muesesate dema ku em çûn yani digot qanûn tune ye. Ême wek yekîtiya kedkar em kedkarîn yani ew qanûna wilo ji me ne lazim e heta wê qanûnê çê bikin û em ser wê qanûnê bizin. Mafê kedkara tiştekî diyar e. Mafê wî yê temînê heye, mafê wî yê siha heye, mafê wî yê nexweşiyê heye, mafê wî yê îcaze heye, mafê wî yê Ku tu karibê qîmet û rûmeta wî nake parêzê heye, mafê wî yê ku ku karibê ji te re wî kedê bidê meşand em ev wacib heye ser heye û faz jî cem heye karê her dike me dûre bidê meşand. Me zehmetiyê mezin kişand heta ku me karîbû. Kedkarên di hundirê we de û rêveberiyên ku di hundirê we miamil û mesalan heta ku me karî bû em qanek bi rastî jî me zehmetîke zor kişand. Ema di demê dawî de bi rastî jî pir baş çêbû. Alîkarî çêbû. Xaseten di hundirê belediyatên me de ez bêjim, di aliyê belediyata de hinekî astengî me kişandin. Nefêhmkirinek hebû. Yanî digot kedkar dema ku werin bikevine vir de wê ber kedkar her tiştî bikin destê xwe de. Mişkîla me hinekî di aliyê kursiya de em pir em em pê ve girêdayî ne. Ji bo wilo em astengî di wî aliyê dikişandin. A diwa febrîqeyên di hundirên herêma Cezîrê de kêm in, pir kêm in. Yanî daxwaza kar gelek e, em e cihê kar kêm in. Ji bo wilo jî me zehmetî dikişandin. Di hundirê mabira de ana mabira Sêmalka hebû, mabira Welîd hebû. Berî hengî jî meabir di aliyê Tabqa û Reqa wanekê de jî hebûn. Di hundirê meabira de me rêxistineke baş tê de ava kir. Teqrîben dor 3000 heta 3500 endamên ku kar dikin di hundirê meabira mabera Welîd û Sêmalka de ava kar kir. Her werşekê ji wanekê ji deh kesa heta 15 kesa me rêveberiyê wan derxistin. Her werşekek ji wanekê me kire komînekek, me karîbû ku em perwerdeyê wanekê bidin. Her werşekek ji wanekê me karîbû em rastî ji bo mafê wayê kedkariyê di hundirê wê de biparêzin. Her werşekek ji wanekê me karîbû em lijna silhê û lijna emnî û lijna gelek pir licanê wê ne komîtê wê nakê derxin. Wek aliyê rê bi rastî jî di aliyê meabira de pir bi heval me re alîkar bûn. Yanî ên rêveberiyên meabira ê Welî jî û ê Sêmalka jî bi rastî jî Alîkarîke baş me re dikirin heta me karîbû em rêxistin bikin û em karibin nasnameyê wan bidin wan. Niha di hundirê mabera Welîd û Sêmalka de 3000 heta 3500 endamî heye. Her 3500 endam tevlî sindoqa hevkariya kedkara bûne, nasname xwe girtine û karê wan yekî ji me tu bike nekî yan carna meşakil derkevin ema ne ew mişkîlê ku îde mirov jê aciz bibî. Rastî tiştek bala me ro dikişîne. Yanî gerek e her kes li cîhanê vêna bibîne matmayî. Li li tu cîhana nebûye ku şoreşek tê lidarxistin, ema di wê şoreşê de ked tê dayîn. Hem şoreşê li aliyekî de şer e, tu parastina xwe dike, tu berevaniyê dide, tu rojane şehîdan datîne ji bo gelên xwe, ji bo welatê xwe, lê li aliyekî din jî kedek, karek tê dayîn. Yanî ez çi dixwazim bibêjim? Te jî bi xwe anî ziman di dewleta Sûriyê de, di hemû dewletan de Zû bi zû kes nedihat erkdarkirin ya tewzîfkirin yanî em bêjin. Lê di rêveberiya xweser de rast e imkanî ne ew imkaniyê ku em bibêjin ji ber meselê dorpêçê, meselê êrîşê yanî rewşê aborî ev alîk din e. Ema malbatik bê karker tune. Malbatik bê kedkar tune. Em ana binen hejmareke ku ew qas yanî heger hejmara karkera kedkara belkî ne diyar e ne zelal e cem e ema hejmarek. û bê fon nemanin, fon nehatiye qutkirin, mafê wan li gorî saetan tê dayîn, hemû yanî li gorî îmkan û derfetan. Çi qasî hêza em bêjin tev demê ji xwe destpêkê tev demê bû, piştre rêveberiya xweser bi hev re karîbûn vî ev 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 kar û xebatê bike ji bo gelên herêmê. Yani bi erebî dibêjin bi edurûre lil ehkam. Yani heger te hacet tiştekî bî tu mecbûrî tu çî bi kar bênî. Niha di di asta yekîtiya kedkara de giştî di şoreşê de jî kedkara jî êş kişand. Dema ku êrîşên dewleta Tirkiyê li ser bi taybet herêma Cezîrê çêbûn. Ê ku şehîd ketin ketar bûn, kedkar bûn. Belê. Û ê febrîqê we hate şewitandin dîsa ê kedkar bûn. Rast. Û ê ku li malê jî rûniştin kedkar bûn, ê birîndar bûn kedkar bûn. Di wî alî de yanî mişkîle ne mueseseke tenê ye. Tu ji Kobanê bigire heta ku tu bigihê endî were vî qasî hilweşand. Romê wênakê jî kedkara karî bû. Ew rihê ku soz dane wî hevalê xwe yê şehîd ketî di hundirê wê memelê wê Mistexê wek hevalê me yê di di metbaa de Sîma Vanekê de şehîd ketin û ê di got Sawame de şehîd ketin û ê got di Til Elo de şehîd ketin û ê got gelek hevalên me yê kedkar şehîd ketin. Em va kedkara soz da wa hevala ku em şoreşê nasekinê. Wê li hemberî şehadetan van hevala wê asta berxwedanê mezin bikin, asta kar meztir bikin, asta tevlîbûnê meztir bikin. Di Rojavayê Kurdistanê de ne tenê hema insan difikirî werê bi kedê bike û bixwe û vexwe û razî. Di Rojavayê Kurdistanê de her kesî xwedî di nav kedkara digot ev welat welatê wî ye, ev febrîqe febrîqa wî ye, ev zad zadê wî ye, her kesî li cem xwe ew tişt da parastin. Ji bo wilo ferq û cudahiya di neqeba rejîmê û û rêveberiya xweser de di tişt bû. Di hundirê Rojavayên Kurdistanê de kedkar bi rastî jî qîmet bû. Ji bo çi ez bêjim yanî ez wêne hinekî vekî bêjim belkî ser elamê ne baş î bes bêjim bes navê me Partiya Karkerên Kurdistan bû em ê çawa pêl kedkarekî kedkarekî bikin kedkarekî biperçiqînin. Belê. Ji bo ku em qîmet bidine xwe hewil qasî divê em bi qîmet bidine keda van hevala em va keda kedkara ji bîr nekin. Bi rastî jî di hundirê wê de ev ked nehatiye ji bîrkirin heta wek niha jî kedkar ser lingê xwe ne û di nav sandîqeyên ez dîsê wê bêjim di nav neqabeyên ku niha Di Rojavayên Kurdistanê de kar di niqebayan yekemîn a serkeftî a bi hêz niqaba kedkar e. A di dereceya yekemî de niqaba kedkar e. Ez wê malûmê jî bidime te hejmara kedkarên di hundirê Rojavayên Kurdistanê de giştî ez bêjim. Yanî ji niha teqrîbê ji 20 hezar heta 25 hezar kedkar hene. Ev 25 heta dikevê Mûsim de carna belkî bigihê 50 hezarî. Di bakur rojhilatê Sûriye giştî de yanî ev ji xeynî rojava aliyê bakur de giştî timam 25 hezar 3 hezar nebû. Ama di rojavayê Kurdistanê de ji 20 hezar heta 25 hezar kedkar heye. Ê ji bo wilo ev di dema niha de gerekî kedkar ji merhelê re hezir bin. Çi tişt bê, çi kar bê, heger tu ji vê programê re ne hezir bê, tu nikaribî encam jê bigirî. Heger Yekîtiya Kedkara di asta jor de ji aliyê demcê de ne hezir bê wê winda bikê. Di wî aliyê de gerekî kedkar jî xwe hezir bikin jê re. Mafê kedkara ye heta ku nehatî parastin kedeke mezin ji bo hatiye kirin. Binêrin tonên ku kedkara di dana pişta xwe yan bi destê xwe dirakirin bi 500 kaxetî bû. Niha tona wa bi du dolar e. Yani ew teselsula ku derket niha tona ku bar dike toneke 24 bar dike bi 20 dolar bi du dolar e û 20 deynê jî bi dîsa bi du dolar e. Yani kedeke baş ji bo kedkarê hatiye dayanin em karibin parastina destkeftiyên kedkara yên ji 2000 û em bêjin 16 û vir de em karibin Wan destkeftiyê wan yekê bigire pratîkê de di aliyê demcê de ku em karibin hêza xwe ya welatparêzî, hêza xwe ya exlaqî, hêza xwe ya siyasî, hêza xwe ya civakî, ev hêz hemû di hundirûyê kedkaran de têne xulqandin. Gelek beş hene ev hêz di hundirûya de çênabî ha. Ema kedkar siyasî ne, diplomasî ne, civakî ne, di hemû rihê welatparêziyê di hundirûyê kedkar de tê dîtin. Yanî ana berxwedaniya Rojavayê Kurdistanê piştî êrîşa hikûmeta Şamê ya demkî çeteyên ku pê ve girêdayîn derbasî hin herêma bûn. Di wan herêma de niha ez dibînim ez bi xwe dibînim li ser malperên civakî li ser ewqas televîzyonan kedkar dibêje dibêje ez ji hemû mafan qutkirî me piştî gorê vê beriya xweser yanî ji wê derê ewqas em bêjin hat kişandin lê niha zehmetiyan dikişîne dibê Tu mafê min tune, ez ez bindest im, ez ez te'del min tê, pereyê min tune ne, ratibê min tune. Yanî ji xwe li cûdabinê bine bê çi bi serê wî kedkarî de hat. Yani ev ne ne go propagandayek em dikin ha. Ev rastî kem. Na na rastiyek e. Her kes dibîne. Ev hevserokên me yên giştî ê bajar e. Heta wek niha danûstanê me pevre hene, em pevre diştexilin, em diaxifin. Li wan herêma. Li wan herêma. Li Reqa, li Tebqa, heta Minbic, Dêr. Tişratên bevira mevlûd diştexilin. Ema heta wek niha nehatine ser kar. Rejîmê ew na nayîne ser kar. Tiştên ku niha kedkarê ku dibêjin ji Tilhemîs bigire heta ku tu bigihê Tebqa. Hemû dawa Yekîtiya Kedkar a Bakur Rojhilatê Sûriye dikin. Ez vê dibêjim. Ji ber mafên kedkara ji Tilhemîs bigire heta tu bigihê Tabqa û Reqa û Minbic vê yekîtiyê diparastin. Kedkarek jî di hundirûyên wî welatî de nebû ku ne dişuxilî bi Yekîtiya Kedkara re. Hemû ê got di şerîke tetwîrê ziraî de dişuxilîn, ê got di xezil de dişuxilîn û ê got metahina de dişuxilîn û ê got mezaraa de dişuxilîn û ê got mesanaa de dişuxilîn û ê got meabira de dişuxilîn û ev hemû ev beş hemû dişuxilî tê de. Nema azad in. Niha yek ji wî beşê ku bi me re dişuxil yek beş niha ser kar nîne. Her kes niha ji derve maye betal. Ê ji bo wilo aramiya civaka aramiya civakek ku di hundirê wî welatî de bi azad biaxife tin nema. Civakeke ku karibê î de di wî welatê rexne bikê nema. Civakeke ku di wir de herê di serê xwe hildê bi derba mafê xwe bike kesekî lê guhdarkê nema. Ji bo wilo ew jî matmayî mane. Dibêjin bila Yekîtiya Kedkara Bakur Rojhilatê Sûriye vegere ser karê xwe. Çekî pîroz e ew jî. Belê. Bîmana me kedek baş dûr de daye. Ji ber yan cihê xwe girt ev kar û wan ket wan kedkara jî ferq û cudahî nas kir. Ez ê ez ê pirsek bikim birêz Şêro. Yanî kedkarên herî pîroz şehîd in rastî. Û di gelek kargeha de, di matbaa de wek te got, di cebheyan de ya şehîdon şehîdên hebûn ku gi di erebeyên xwe de bûn, diçûn karê xwe û dihatin. Dewleta Tirk bi taybet kedkar êrîş dikir, hedef digirt. Tevî ku ne xeter bû li ser. Tenê karê xwe dikir li vê derê. Ew karê xwe jî derbarî herêmê bû, derbarî Rojavayê Kurdistanê bû. Yanî çi yanî çi zembê çi zembê vî kedkarî bû ta ku bi vî rengê hovane êrîş bibe û êdî şehîd bikeve? Zanî mamosta yanî hedefa Tirkî ne ku ew werê şehadeta kedkarekî tenê bikê. Hedef jî ew kedkarê ku ser wê me'melê, wê mesneyê, wê meşxelê kar dikir. Fêr bibû ser wî karî, karibû wî karî pêş bidê. Ji ber wilo dihat ew lê li wî de beriya ku li hundir wê me'melê bidê. Dixwaze dest bisekinîne dest bike. Karmendên ku di wir de kar dikirin pêwîstiya wan e ke bi çi hebe karîbûn hemû pêwîstiyên wên me'melê, wên febrîqê, wên mesneyê karîbûn çê bikin, karîbûn bişuxilênin, karîbûn bê ku kesek îde îdare wan bike, rêveberiya xwe bikin. Hedefa dewleta Tirkiyê yek jî ev bû. Ya di dua alî aborî ya aboriya Bakur Rojavayê Kurdistanê bişkênî. Mişterek ku Romê wê nake jî êrîşên dijmin ne li xaleke tenê difikirê. Dijmin bi deh xala difikirê ema di derbekê de lê didê. Ji bo wilo dema ku siwa me de erzaqê me bû, erzaqê zarokê me bû. Dema ku li metbaeyê de hemû menşûratê me bûn, kitêbê me bûn, fikrê me bû hemû tê de hate belakirin, zarokê me re çêdikirin, defterê me bûn. Ê ji ber wilo hat yek jê di aliyê ziman de lê dida li wê dê, di do jî di aliyê aborî de jî lê dida sê. Di neftê de me karîbû em hinek seyarên xwe, hinek şixulê xwe pê bidin meşandin. Wilo jî tu fikirî lê didê di aliyê leşkerî de mazotayî namêne wê nikare vê pêş bikeve. Di aliyê civakî de wê milet bê mazot bêne wê qiyamet rabe wê milet serê xwe hildê. Em miletê me ji du astê de fehm dikir me di hundirên rûniştinê xwe de danûstandinê xwe de. Di berxwedana Rojava de diyar bû. Berxwedana Rojava de ev tişt hemû hate diyarkirin. Belê. Birêz Şêro mijara girîng entegrasyon. Rewşa entegrasyonê û kedkara wê bi çi awayî be? Niha ti gav hatine avêtin, we ti civîn çêkirine, we ti nîqaş kirine. Derbarî vêna de gerek di riya entegrasyonê de kedkar mafê xwe bi çi awayî bistîne? Niha ez dixwazim vêna bêjim ev aliyê demcê wa de bila bi erebî bê. Niha em civak in. Û em sivîl in. Em ne siyasî ne. Em ne bi diplomasî ne. Em ne eskerî ne. Em civak in. Di hemû welatên dinyayê de civak rêveberiya xwe dike. Qanûnên dwelî, ên hiqûqa însan, ên dinyayê hemû de civak xwe birêve dibe. Ti karê wek dewlet tê de nîne. Dewlet werê te birêxistin bike, dewlet werê te bi te bi meaş bike, dewlet werê te çi bike, ev hemû karê me karekî tewî ye. Ema çi tê xuyakirin di wir de? Divê bernamecekî te rêke te ya qanûnî hebe. Tu karibê qanûniyan di hundirê vî wilayetê de kar bikî. Her yekê bêje wela ez ê sendîqekek xwe çêkim, wela ez ê her yekê yekîtîkek xwe çêkim, wela ez ê her yekê beşekî xwe bim, wela ev her yekê divê di encamê wê de komkirinek hebe. Di vê komkirina henekê de gerekê tu karibê ruxseta xwe ji dewletê bistînî. Niha ew xebatê me di wî aliyê de têne meşandin. Rûniştinê me heta wek niha bar çê nebûne. Rûniştinê me bi derbeke tenê bi nîqaba neftê re çêbûne. Me xwestiye ku em nîqaba neftê wanekê tefîl bikin. Ew jî tiştekî wayê wilo zehmet nebû û temam. Karin tef'îl bikin. Yekî wiha jî li wê dê hazir bû ê bi ser niqtê. Me karîbû em niha wê nîqatê tef'îl dikin û ew nîqaba pêş ketiye wê pêş bikeve bêhtir jî. Wek darê demcê dê em jê re hazir in. Wek miştere got 12 nîqaba bi yekîtiya kedkara ve girêdayîn her 12 nîqaba bi rêk û pêk in û bi bi xitm in û û bi her yekê bi ala xwe ne, her yekê bi rêznameke rêznama xwe ne, her yekê di beşê xwe de kar dike dê meşandin. Dema dem jî were em karin nîqaşeke berfireh di vê de bikin, em karibin bigihîn îtîfaqekê ji mişkeyî. Di entegrasyonê de qanûn emel hebe? Qanûn emel heta weke niha ne di hindurê hikûmeta demkî de hatiye tebqandin û heta weke niha di Rojavayê Kurdistanê de jî nehatiye tebqandin. Ema parastina kedkara bi çi tê danîn? Bi rêziknameya kedkara ku danî, ev rêziknameya kedkara di hindurê Rêveberiya Xweser re derbas dibe. Rêveberiya Xweser jî mecbûr bû ku ber çavan re derbas ke mafê kedkara û li gor rêziknameya Yekîtiya Kedkara biparêzê. Belê. Yanî her sal Hûn weke Yekîtiya Kedkaran hûn amadekariyê xwe, hemû hazirtiyê xwe ji bo çalakiyan dikin, ji bo şahiyan dikin. Îsal we ti çalakî li dar nexistin. Sedem çi bû? Yanî di di meşê de jî me ev anî ziman. Rewşeke ku welatê te li ber dagirkirinê bê, rewşeke ku zarokê te bi seda di destê dijmin de bin, Rewşeke ku dayik û bavên şehîda Eretûl çavê wan neke li rêyan zaroka ye. Rewşeke ku ev zarokê me yê dîl di destê dijmin de bi rojane ev dê û bavê wan neke kezebê wan ser wan dişewtin. Ti herê cîkekî ber avekê ye, ti herê ber cîkekî ti herê şahiya bikê yanî di aliyê exlaqî de ji bo me ne baş bû. Me xwest ku em di aliyê parastina dîlgirtiyên xwe di rêya meşê re û di rêya denghildanê re em bikin. Me got em ê cihê xwe li cem gelê xwe bigirin, li cem dayik û bavê xwe bigirin, li cem dayikê şehîda, bavê şehîda, ev zarokê wa yên ku dîlgirtine em ê cihê xwe li cem em ê qêrînê xwe ê kedkara di hundirê meşê de bigihîne cîhanê hemû. Me karîbû em dengekî bigihîne cîhanê. Niha jî di vir de Di rêya vê qenala we re em dengê xwe digihêne hemû cîhanê. Em dengê xwe digihêne hikûmeta demkî jî. Tişta ku hatî kirin eskerên me yên dîl di destê we de tiştekî ne qanûnî ye. Tiştekî ne şer'î ye. Tişta ku hatî kirin di aliyên demhijmêrên ku şer hatî seknewestana şer de bû. Kesekîn ji van hevalên me şer nekiriye neketine şer de. Ji ber ku biryar hate girtin şer were sekinandin, şer sekinî evanekê hat însanê me dîl girtin, îxanet li we hate kirin. Di rêya îxanetê re hevalên me hatine êsîrkirin. Ne êsîr in. Evanê îxanet li we kirine destê xwe de. Ji bo li em bang dikin hikûmeta Şamê pirsgirêkan dîlgirtiya pirsgirêkek herî mezin e û gerekê tê de cidî bê bila pê tê de nebê hesabê. Rojava hemû jî Serî natewêne ji bo dîlgirtiye. Wê serê xwe rake ji ber va dîlgirtiyê me êsîrê me destê wa de bi hêna me jî gihaye nefesa dawî. Gerekî di wî alî de hikûmeta demkî bi hişyarî tevbigerê. Belê yanî rastiyê me pîroz dikin ser vê biryara ku gereke hemû gel bi hemû beşên xwe bi hev re bin. Rast e weke te got rewşeke zehmet e dema ku dîlgirtî di nav destê dijmin de bin. Yanî ew jî bi xwe kedkar in. Îro kedkar in di nav destê dijmin de ne, gerek e xwedî li wa derkevin, biryarek pîroz e. Ez niha bibêjim civak civak kedkar e. Lê em em vê gotinê bibêjin niha di dema niha de em karin bêjin hemû civak kedkar e yan em bêjin wek sînorek heye ku hîn em di wê zêhniyetê de nin di vê dema niha de ku sînorek heye di navbera civaka ku tebeqak piçkî bilind be di aliyê aboriya xwe de û di aliyê kedkaran de. Rastî di vêna de dibîne yan hin zehmetî derdikevin, te dît hinek pirsgirêk derdikevin, hinek nakokî derdikevin, hinek hesasiyet derdikevin. Em giyan wê astê yan em negihane, heger em negihabin çi tê xwestin? Xwedê pirseke gelekî giran e. Niha me navê me navê kire Yekîtiya Kedkara Herêma Cizîrê. Me çima nekiriye Yekîtiya Kerkera. Me çima nekiriye Kermenda. Di hişmendiya me de me kire Yekîtiya Kedkara. Mamosta qelemê dişixulîne kedê didê. Çi kesê Kedê didê kedkarek e. Ema tabanî karker hene û karmend hene û kedkar hene. Kedkar hemû kesî. Kom dike û hemû kesî dike nava xwe de. Dixwaze her kes li gor wek fikrî wî nake jî wek fikrê însanê kedkar bifikirî. Mixabin di gelek cihan de ne vî rengî çêdibe. Belê. Di şoreşa Rojava de ne şoreşa Rojava tê di cîhanê hemî de. Erê li her derê. Yani hinek hene gelekî ser hesabê hineka zengîn dibin. Ew jî ber diyar e. Di ahdên şoreşên Îslamî de jî lû bû. Dema pêxember şoreş çêkir Yezîd ser rûnişt. Yê Miawiye ser rûnişt. Dema ku Lenîn şoreş çêkir Troçiskî li hemberî wî seknî. Di Sînê de Mao çêkir êdî hatin ser keda wî rûniştin. Gelek di tişt di hindurê şoreşa hemû de ev tiştê denîn. Ema a muhim li cem me çi ye? Însan di aliyê xwe yê hişmendî de ne tenê pira bike hedef. Me xwest ku di hundirê Rojavayên Kurdistanê de em civakeke siyasî polîtîk ava bikin. Siyaseke ser aliyê komînal ava bikin. Siyaseteke aliyê hişkirinê û baweriyê ava bikin. Siyaseteke ser aliyê rastiyê fikirê Rêber Apo ava bikin. Siyaseteke ku em karibin di komînê de wek beriya niha got 2011 û bijêr de dema doktor rûniştîbû, muhendis rûniştîbû, kedkar rûniştîbû, mamosta rûniştîbû biryar jî rast derket. Niha em dixwazin dîsa wî beşî tefîl bikin. Bila di hemû beşê me de doktor jî hebe, muhendis jî hebe, mihamî jî hebe, her kes hebe. Em ê hemû kes nerînê xwe bide her di hemûyî de bikevine nerînekê de karibin di wî alî de biryar herin biryareke rast. Ji bo wilo jî kedkar jî niha di hundirê wê de di kedkar jî komînê wî hene. Her beşekî kedkar e beşekî komîneyek. Aniha beşê ajotkar e beşê komîne ajotkar e. Beşê tenduristiyê beşê komîne tenduristiyê. Beşê mûsimê beşê komîneyê. Ê ê beşên belediyê ew jî hemû kedkar in. Ev kedkar hemû jî gerekî Ji rêveberiyê wan bigire heta ku tu bigihî ê herî dawî jî gerekî di hişmendiya kedkariyê bifikirin. Di jor de insan xwe dîtin ne baş e. Di jêr de fêmkirin û dan zanistî baş e. Çi qasî tu di jor de bê wir qasî hişmendiya te hebe tu bidî yekî cem xwe, xwe bêne cem yekî jêr û tu wê hişmendiyê bidiyê de. Tu karibî ava bikê tê de. Heger yekîtiya kedkara ne wî rengî be ava nedibû. Wê ne di asta bilind de jî bane. Belê, nîqaşek pir zengîn bû. Ez kêfxweş bûm ku tu bû mêvanê me. Zor spas ji bo te Şêro Şerro, Hevserokê Yekîtiya Kedkaran li Rojavayê Kurdistanê. Careke din yekê Gulanê li we pîroz be, heger tu bixwaz gotineke dawî bibêje. Yekê Gulanê li we jî pîroz be û li kedkarê cîhanê hemî pîroz be. Ji bêr neke min xalek neanî ziman, ez wê xalê ji bêr ziman. Xala sindoqa hevkariya kedkara bû. Di hemû beşên Rêveberiya Xweser de yekemîn ku ê tedawiyê dide kedkara Yekîtiya Kedkara ye. Sindoqa wanekê heye. Mafê jinê jî tê de hatiye parastin. Îlaca wanekê dike heta wefayat û wîladat û zewac û hemû tiştê wanekê di hundirê sindoqa Yekîtiya Kedkara de tê parastin û em bi vê jî serbilind in. Keda we pîroz e. Cejna we pîroz be. Cejna we jî pîroz be. Zor spas ku tu tevlî bernameya me bû. Spas dikim. Belê bînerên me bernameya me jî bi vî awayî bû. Yekê Gulanê li we pîroz be. Bi hêviya pêşerojeke azad û civakeke demokratîk. Lê dibe ku her kes kedkar be. Zor spas we me temaşe kir. Bimînin di xêr û xweşiyê de.